د دەستپێکê de li ser navê tevahî wargeha Şehîd Rostem Cûdî di salvegera rizgarkirina Kobanê de em hemû şehîdên Kobanê yên ku di vê têkoşîn û berxwedaniyê de canê xwe feda kirin em bi bîr tînin bejna xwe li ber giyanê wayên pak ditewînin hemû hevalan ve dixwînin deqeyekê rêzgirtin. Şehîdên me têkoşîna ronahiya rêya me ne. Salvegera rizgarkirina bajarê berxwedanê, bajarê serkeftinê Kobanê em li rêbertiya mirovahiyê pîroz dikin, li şehîdên ku di vê berxwedaniyê de û tevahî şehîdên xaka Kurdistanê li wan pîroz dikin. Kobanê eger mirov di aliyê coğrafya te jî bi temaşe bike, bajarek ku herî zêde yê ku di aliyê coğrafyê de mirov dikare wek stratejîk jî binav bike. Hem di aliyê gelê wê berxwedêr de hem di aliyê coğrafya wê de bajarekê herî girîng ya ji bo gelê Kurd taybet li Rojavayê Kurdistanê ye. Ji ber vê yekê hêzên dagirker yên xwîmiş yên li ser xwînê jiyan dikin û xwe têr dikin bi navê Daeş yê ku avakerê wê dewletên cîhanê bi vê yekê xwastin dest deynin li ser bajarên Kurdistanê bi taybet bajarên Rojavayê Kurdistanê yên ku ew qas gelekî qedîm û gelekî ku ew qas xwedî çand û kurdawertiya xwe bû ji ber vê yekê armanc kirin bajarê Kobanî dagir bikin. Çawa ku bi destpêkirina rizgariya Kobanê de ciwanên vê wargehê jî pêl bi pêl bel bi wê berxwedaniyê ve meşiyan ji bo ku bi rastî jî bibin dengekê ji bo gelê Kobanê. Ev berxwedaniya ku li Rojava taybet li bajarê Kobanê ku hatiye meşandin ya ku serkêşiya wê dibin fermandartiya Şehîd Zehra, Şehîd Gerhat û Şehîd Arîn Mîrkan de ku xwe di zihniyeta Daeşê de teqandîn îro gelê Kobanê gihiştiya azadiya xwe ya herdemî. Di vê roja taybet de, di vê roja pîroz ya ku me kariye pêlek jî ber bi azadiyê ve biçîn, em minnetdarê wan şehîdên ket û kedê ku ew qas mezin dane û xwîn dane. Niha eger mirov temaşeyî li goristanên Kobanê bike, li şehîdgeha Kobanê bike, bi hezaran şehîd di wê goristanê de hene, hemû jî ji bo bikaribin qêrînê zarokan, qêrînên dayikan bisekinînin li ber xwedan û heta dawî gihiştin şehadetê. Bi vê şerê herî dijwar ya ku hatî meşandin de bi rastî mirov dikare bije zihniyetek, zihniyeta ku xwe li ser xwîn, li ser dagirkeriyê mezin kiriye û ji wê yekê têr dibe. Bi rastî bû teqandinekê mezin. Çawa ku heval Arîn bi teqîna xwe di zihniyeta dagirkeriyê de kir, bû nav, bû sembol, bû hêza berxwedanê. Bi vê yekê re bajarê Kobanê hat rizgar kirin. Em vê bajarê, vê roja taybet, diyariya taybet Şehîd Zehra penaber dikin. Hemû şehîdên ku li Kobanê şehîd ketine diyariya wan dikin. Li wan pîroz be, em dibêjin heya dawiyê weke gelê Mexmûrê, em ê xwedî li her bajarek, li her erdekê ku xaka Kurdistanê ya pîroz em ê xwedî li wê derbikevin, em ê li ser wê esasê berxwedaniya xwe bidîn meşandin. Em dibêjin şehîd namirim, bijî rêbera pû, bijî rêbera pû. Bijî serok apo.